افچاق و هەموو چاغاوە بەخێ تەماشاکر و بینەرên هێژایە کورتسات نیوس یا سۆزان بابان لەگەل وەمەش بۆ پێشکەشکردنا خەلەکێکەدن ji bernameya Rêya Kurdistanê. Îro bîstûduyê Tebاxê sala 2026 şemiyê rojeva me ya vê carê jî taybetî em fokus dikin li ser babetê pêvajoya aştî, proseya aştî û civaka demokratîk li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi taybetî ku êdî yasaya çarçove çûye qonağekî ku hate pesendkirin û biryare di çend rojên pêşiya me da jî lêjineyek pêk bêt ku hem lêjineya giştî ewlehiya neteweyî û her wekî din rêveberiyên Wezareta Parastinê û ya mît li gel cêgirê serokkomar kom bibin ji bo ku êdî biryarê li ser lêjineyê bidin û êdî pêvajoya danana çekan dest pê bike wekî ku dewleta Tirkiye dibêje herçendî ku li hember vêna di daxuyanên herî dawiya Murat Qereylan endamê fermandariya navenda parastina gel nepegê dawê da gotbû ku yasaya çarçove gavekî erêniye lê xalên gelekî kemasî têda hene ku amaje bi pirsgirêka Kurd nake. Zêdetir behsa çekdanînê dike û dibêje ez tena serê xwe nikarim ku bangewaziyê li gerîlayên PKK bikim ku çekê xwe dayînin. Divê Ebdullah Öcalan rêberê wan ew bi xwe rast rast pêvajoyê bi rê ve bibe. Her çi qasî ku tê gotin Ebdullah Öcalan di lêjineya bêçekkirin û bi siyasîkirinê de yanî lêjineya siyaset û bêçekkirinê da cih digire. Lê em ji bo nîqaş û guftuguyên zêdetir li ser vê babetê em diçin ameda rengîn li wir mêvanekî me hêja heye birêz İmam Taşiyev siyasetmedarê diyarê Kurd û her wekî jin parlamenterê berê ya HDP hevdem di nav lêjineya rêveberiya Dem Partiyê da jî û bi salaya di nav siyaseta Kurdî de li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê em ê zêdetir nîqaş bikin. Mamosta silav û rêz eger tu dengê min digirî spas ji bo wê derfetê. Spas ji bo wê derfetê hêvîdarim roşawe baş bê dixwazim bi vê dest pê bikim niha bi giştî pêvajoya aştî û yasaya çarçoveyê ku hat pesendkirin jî bi giştî di çi qonağekî da derbas dibe niha. Yani pêvajo wekek tê zanin di sale berdewam dike. Di vê dema dawiyê de hinek magazegonê qanûn nû derketin. Hingî kete hiqûqekî ku parlamentoya Tirkiyê hate qebûlkirin. Ji ber vê ya ev pêvajo gav bi gav hêdî hêdiyên bêjin gavnê hiqûqî yanî yasayî ew tên avêtin vege heta evan gava ku eşkere nebin û li qadê neyê dîtin em çi jî bêjin belkî kêm dibe lê wisa xwaneye di roya duşemê ew ê komisyonekî bicive ji bo xatirê evan yasaya ew ê çi be ew komisyon biryarê ku bide ew ev pêvajoyê daha zûtir ew ê her jimla armanca wî ew ê xebatê berdewam bikin yanî gelê Kurd û gelê Tirkî bi rastî amade ye ji bo vê pêvajoya ku aşîtî dest pê kiriye wek tê zanin ev gavê ewil weka derîkî vebe gavekî wisa ye yani ne ji bo xatir çareserbûna pirsgirêka Kurd ji bo xatirê nasnama Kurd ji bo zimanê Kurd ji bo pêşeroja Kurd gavê ewil e ji ber vî gere ev gavê ehlewiyê bê avêtin yani şer raweste şer bêseknandin weka ku tê zanin şerê vê dawiyê ku dest pê kir çil û yek sale şerekî berdewam kir di vî şerî de ne gerîlla PKK paş ket ne dewlet têk çû şer çi qeheraye berdewam bike lê evî şerî rawesandina vê şerê ev şer seknandina vê şerê gavekî herî mezin e di dîroka Tirkiyê sed sal e ku înkara Kurda heye Kurd nêzî sî carî raperîn rakirine serê xwe bilind dikirine a dawiyê jî va çil û yek sal e berdewam dike yani ev ne tişkî
او که یعنی وسا راحت بريكي ديمقراطيك دروكي دا تشارة سر ببه لي اف هيفي لقالي كرد هم لقالي كرد هم جي قالي تركا لتركي الكردستان باكور اف هيفي هي دنافا قال داكو اوي جبو خاطري اف شر راوسته بيسك ناندن و قافت دویا جی جبو چاره سربونا پسکلکا کرد گاوین آویتن او هیوی هیه چونکه جاره یکمینه کرد سیاستا کرد PKK به محصه رشدیه به دولت yani سروک PKK برز عبدالله öcalan لإمرالیه به دولت را رشدیه و اوه پیوازوی دمشینه جبر ویم کارنا وها بیجن ev پیواژو جبو پیشروجا me re به سیاست دموکراتیک جبو چاره سربونا پسکریکا کرد گرینگه yani çünkü 7 sene şer kirine 40 sal jî şerekî din berdewam dike ev şer rawesandina wî ev qebûlkirina ji alî dewleta Tirk de qebûlkirina piskirêka Kurd e ji xwe Kurd weka de facto li Tirkiyê tên naskirin herkes behsa Kurda dike lê weka hiqûqî weka di magazagonê de mafê Kurda tune gere ew gav bi gav were ji bo wî jî rêkî demokratîk re tegoşînê wê berdewam dike piştî ev şer rawesandina şer yani ev jî pêşa roja me daha zêdetir li ser milê Kurda li ser milê gerê Kurd li ser milê siyaseta Kurd barekî giran heye bi rêkî demokratîk ji bo çareserbûna piskirêka Kurd gerek tamamê Kurda siyaset medarê Kurd rewşenbîrê Kurd begê Kurd aşîrê Kurd şahsiyetê Kurd rûspiyê Kurd destê xwe dixin bin kevir û di vî barî rakin bi hev re pêş ve bibin ji ber vî hêvîkî wisa li tamamê nava Kurdê Bakur de heye û Tirkî jî em bêjin di parlamentoya Tirkiyê de divê dengdanê de nêzî sedî not Partiye Tirkî deng dane vê pêvajoyê yani Tirkî jî bi rastî devleta Tirkî jî û Kurdistan jî tev bi hev re em bêjin sedî not ji bo vê pêvajoyê yani ew tane deng dane û dixwazine pêvajo pêş verkeve ji ber vî hêviya me hêviya gelê Kurd hêviya şexsê me ev e ku ev pêvajo ew ê ji bo gavnên nû ji bo çareserbûna piskirêka Kurd ku careka din nava Tirka de Kurda de şerekî derneyê ew ê gavekî nû be di vê gavî de Kurd li ser weka mafê Tirka çi be li Tirkiyê mafê Kurda jî ew be yani cerveyê hemwelatî mane hemwelatî ne û 25 milyon 30 milyon Kurd li Kurdistana Bakur dijîn li Tirkiyê dijîn yani ew jî ew ê mafê wan wekî mafê Tirka çi be mafê Kurda jî ev be em karin Kurtasî bêjin li ser axa xwe xweyî statû be xwe bi xwe îdare bike li ziman be nasnameyê yani evana tev yani perwerdeyê bi zimanê zikmakî perwerdeyê بله evana tev pêşeroja me de hene bi rêkê demokratîk ji bo çareserbûna wê gavê ewil ev pêvajoyê em karin wisa bêjin باشە مامۆستا چی گارانتی هەیە و گاڤێن پشتێ وێنا ینی وە بەحس کرد ji ber mijar gelekî giring e yanî mafê xwe bi rêvebirina herêmên Kurdî şaredariyên Kurdan meseleya perwerdeya ziman çand ji ber hîna Tirkiye ji pêvajoyê re dibêje Tirkiye be teror û li kêlekê wêna hîn zimanê fermî zimanê Tirkiye û her wekî din her welatiyek û li Tirkiye bijî Tirk e yanî gelek kêleka çiqas ew qas pêşketin hene xalên nihênî jî hene yanî tiştên ku dikarê asteng bibe pêşiya vê pêvajoyê bi nêrîna we dewlet dixwaze ku di rojên pêşî de vê tiştê çareser bike ango ev tenê dimîne ji demê re Rasta gere magazagona yani anayasaya Türkiye magazana Türkiye bê guhartin
وقت جناب وزیگو دماده چلو دویا ده دماده شست و ششا ده آستنگی جبو زمان و جبو ناسنامه هیه اوانا اف ماده حتی که هبه ناسنامه کرد زمان کرد ناسکرناوی زحمته جبروی مغازگون جی anayasa Türkiye جی گره demede beguaftın o iroji hem dibinin hem iktidara Türkiye vaka AKP, MHP vaka devlet evci dibezin peşa roje de gelen magazagon beguaftın ev kalk ebisa bejin vana gav gavin gave yekemin gereke ev şer raveste şer besek namdın ev jî gavê piştî wî van gavê dinê wê bên avêtin yani şer hem da aliye şer yek gerîla şer dike yekî devlet bêra şer dike yani ne gu gerîla tenê dev şer berde yani devlet jî gere dev şer berde hedû bi hev re li hemberê hevdû çekê xwe deynin yani li hevden vê şer nekin piştî vê gavê di duya em bêjin magazagona Türkiye bu guhartına ve xabat ve gere bimeşin yani ama beri magazagona Türkiye be guhartına hukuk kanunu Türkiye yine ki vane aslında ki bu naslama Kürt ben guhartın gere şer bisekne ev gave ev gave doya ev çibe vaka Kürt sad cenab-ı veci got şaredariya kayyum hene هي بحقوقي اللي هناك جاب بردوامه هي ايرو يعني هذا 6 ساله گرتگاه ده یک شيء خلاص بیا سی دویا ایروجی برندان يعني بله اوانا وان استنگیه پچوک هنه وانا هنجی دمه ده او چاره سر بدن شارداری هیچ قیوم سر شارداری هیه اوجی دمه ده چاره سر بدن وکا لهم siyasetmedar zindan de hene Avrupa hene diaspora hene yani evji gerej bu kadar hatına wan siyasetmedar Kürt ve siyasete berdevam bikin evji gere çevirin ama bana disa vakit dubara bikin gave yekemin ravasandına şere danina çekaye gave diyemin ev hukuki ev hukuki viyat derket gavit yemici hukuki nasnama o siyaset nasnama Kürt yani berce yani gele Kürt çaresi buna psikolojika Kurdu Kurdistan gave diyaji ve evan gave çünkü evi şerri beraku psikolojika Kürt hebulu Türkiye şer derket sert sala Kürt Türkiye devleta Türkiye, iktidara Türkiye Kürda inkar kiriye o tüm mafeki ne dahi jberwi PKK derken hazav nesedu haşte u çara da şer darkışları şektari çekir. Yani mesele ev bu. Ev mesele oğle rane diye. Bu yani ev şer kubraveste gerek pişti ve ev mesele jijo ortaya rabe بله ev برای دموکراتیک اوی چوا چه قانون یاسا به گوهارتن دوانده چه باش بیش مامۆستا نەهاوە خاڵێکی پڕ گرنگانی زماژبەرک و سەکناندنا شەر تەنێ نەمەسەلا پەکێکە و گەریلا شەڕ ڕاوەستینێ ترکیەژی هەیە لێ نەها ئەم دبینین دەمێ هەری داوی ئیسرائیل لە ئەبوو زوهور لە ئیدلیبێ جەیەکی بردومان کرد و ینی تەخمیتکەن جێ ترکانن ینی ترکیت خوازێ هەگەمۆنیا خۆ لە سووریە زێدەتر بکە ئێدی ینی لەگۆڕ نوچین و بەحز تێن بەحسکردن دێ ناکۆکیە ئیسرائیلێ لەگەڵ ترکیە هین زێدەتر ببینێرینەوە ئەڤە باندۆری ناکە لەسەر ڕەوشان نافخۆیی و ڕەوشە پێواژۆی ئاشتی لە ترکیە و باکووری کوردستانی yani pevajoya ku berdavame em karın yani ohan navkendi vay insan de pevajoya aşittiki yani gere peşi dinava yani Kurdu Türk'a da set sala neyartikeye dinavan da aşittiki çevize hevdu kabul bikin. Bişti ku Kürt Türk hevdu kabul kirin
yani Kürt jî Tirka Türk jî Kurda kabul kir ew çak hemwelatîkî çêdibe di wê hemwelatiyê de ew ê pêvajoya nû dest pê bike heta hevdû qebûl nekin wana zehmetin îro hevdû qebûlkirin jî astengî jî di nava wî de hene em bêjin dewlet ne tek reng e yani iqtidar ne tek reng e di wê dewletê di wê iqtidarê de êkun nexwazin pirsgirêka Kurd çareser ve ew jî hene ji ber wî belkî hêdî hêdî dimeşe pêvajo ev pêvajo ji bûna ku yani bikeve rêçka xwe zaman lazim e yani tiştî ku bi şer 40 sale çareser nebiye yani di rokî de di mehekî de di salekî de 2 sala de çareserbûna vê pir zehmet e باشه vêga herkes مامۆستا bele گوتناوە سەدی سەد ڕاست ینی پسکرێکێکە 100 ساڵی مەهێک و دوومە چارەسەر نابێت لێ مە هەرتم لە دیرۆکە ترکیە دیتیە و کوردان هەرتم ji براتی ji ئاشتیێرە ئامادەنە نەتەنێ لە ترکیە بگشتی لە کوردستانê ینی لێ گەلۆ ینی بقاسی و هوند شۆپینن جیواکە ترکانجی ji vê yekêre ئامادەنە گەلۆکی پێشکەتن هەنە دوی واریدا ya civaka Tirka weke ku tê zanin 2013 de dîsa jî ev projeka aşîtiyê hebû ew çax jî wextê li rêya giştî de lêpirsî dikirin sedî şêst û pênc heftê dixwest ku pirsgirêkek çareser bibe îro jî yani di parlamentoyê de em vêya zanin yani raya giştî ê Tirka dixwazin pirsgirêka Kurd biha wekî çareser bibe di nava gelê Kurd de û di nava gelê Tirk de yani neyartîkî pir zêde tune ye ê ku vê neyartiyê derdixe em îqtidarê Tirkiyê ne heta vêga ê ku Tirkî bi rêve dibin yani partîne rêxistine dewleta Kûr heta vêga hebû ew dewlet e evana destê xwe jê bikişînin nava gela de problem tune ye vêga li Stenbolê nüfusa Stenbolê nêzî 18 milyon e ji wî 18 milyonê 5 milyon heta 6 milyon Kurd hene û Kurd û Türk bi hev re wirdijîn li İzmîrê dîsa wisa li Ankarê dîsa wisa li yani bajarê metropola Tirkî Kurd û Türk bi salan e bi hev re nava gelan de pirsgirêkek zêde tune ye ê ku vê pirsgirêkê bi rasî derdixin ê ku bi rêve dibin wan weka îqtidar bercewendiyê îqtidara xwe bercewendiyê şaxsî wana ne lê ew jî kêmin vêga yani em li gora partiya wextê dinêrin ji sedî 10-15 ew jî li gora welatekî 86 milyon nüfusa wî hebe sedî 10-15 hêdike ji yani hêzmarekî biçûk e li gora nüfusê ji ber wê em wisa bawerin pêşeroja de bi rêkî demokratîk îqtidara Tirkî ku amade be û dewleta Tirkiye em wisa dibînin amade ye û Kurd jî ji xwe vêya we tev hem rêxistina Kurd siyaseta Kurd jî û hem jî gelê Kurd jî divê de amade ne ku pêş vere ez bim ew ê pêşketinekî demekî nû de ew ê çê bibe بله مامۆستا بڕیارە مەها ئیلۆنێدا دەم پارتی کۆنگرە خۆ لە دار بخە هەنێک لە پشت پەردانێک گۆتەگۆتەنە بەحساوەیەکێ دکەن و هەنێک شەف شارەدارین دەم پارتی دێژی کار وەرن دوور خستن دەما هەری داویەدا دۆغان هاتوون هەفسەرۆکی شارەوانیە ئامەدێ دەڤژی کار بەردا ینی ئێدی بەحسا نوکردنا دەم پارتیە تێکردن ئەvە قاسی کو زانیاریەوە ئاگاهیەوە هەیە دێت قاسی دەم پارتی خۆ نو دکە و ئەv نوبوون و ئەv خەباتان و قاسی کارێ ببێتە بەرسیڤش بۆ بێ پێواژوێ belê wextê ku 2012-13 de pêvajoya aşîtiyê dest pê kir di wê demê de li gora rihê wê pêvajoyê HDP hate avakirin û hevserokê jî Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ di wê demê de yani xebatekî xweş çêbû lê piştî şerê 2015-16 û 10 sala berdewam kir ev partî êrişê ser partiyê hêjî hevserokê partiyê di zîndanê de ne li wê gorê pêvajokî vay partiyê weka dewam kir û heta demê hat îro ji îro pêştir pêvajo wextê dest pê bike pêvajokan nû
او دم جی یعنی پارتیا سیاست کرد اكو خود ماشين اكو في بيوازوي دمشينه او جي خنوب كان وجنب كان الجورار دمي اني تشوا ضد 2013 ده كهدف خنوب كرنو جنكر و في دمي دجي دم بارتي و وان بارتي ما كردستان ادني سياسه مدار ما كرد كدو رخصتني كرد شخصيتي كرد تماما هم بيز بك بارتي كي وسا قرسي به آواکرین و برای دموکراتیک وی تکوشین بمشینه او دم پارتی جی پیشروز آمده او خنوب که پارتی کی گرسه زیادتر او وکه هم کرده هم بیز بکه هم جی ترکیه نوا ترکیه او بخوازه تدریجی بسنه وان به هفره هم بیز بکه پارتی کی وسا خباتی ویل سر هنه وگا این مشاندنه باشه مام استاد پرسا خوی داویه بکم سرتم میوان خود پرسم دوی قناغه هستیار دا بتایبتی لباکوری کردستانی و ترکیه و گشتی چهار پارچه کردستان بنیری ناوا دوی کردان چه بکن؟ یعنی راستی اوه ev 100 sal ev qirn 100 sala vê paşiyê 100 sala Kurdaye. Li her çar perçe Kurdistanê Kurd herî aktif rojhata navîn Kurdin. û her çar perçe Kurdistanê jî bê Kurda siyaset wan dewletek tê de nikare bimeşîne. Ne li Sûrî em bêjin Rojava, ne li İran em bêjin Rojalat, ne li Iraq em bêjin Başûr, ne li Tirkiye em bêjin Bakur. Li her çar perçe Kurdistanê jî Kurd aktörê herî girîng çalek dünyayê ne. Yani Amerika jî wextê siyaseta rojhilata navîn bixwaze bimeşîne bê Kurda nikare. İsraîl be nikare. İngiltere be, Fransa be em bêjin dewletê herî wan dewletê emperyal nikarin. Ereb bin, Türk bin, Fars bin ew jî nikarin. Yani Kurd di vê demê de vê qirnî de bi rastî herî çalek ewin. Ha gere çi bikin Kurd di nava xwe de yekîtiya xwe ava bikin, yekrêziya xwe ava bikin. Kurd yani heta yekîtiya wan, yekrêziya wan çênebe xelasî jî yani azadbûna Kurda jî li ser axwa xwe îdarna Kurda jî pir zehmet e. Ew me dema nêz de Rojava Kurdistanê me dî yani heta tifaq û yekîtiya Kurda ava nebe Kurd li ser axwa xwe nikaribin desthilatdar li Başûr jî wisa ye, li Bakur jî wisa ye, Rojhilat jî wisa ye. Yani tifaq û yekîtiya Kurda, yekrêziya Kurda herî a girîng ew e û ev ya ez wisa bawerim Birêz Öcalan jî dixwaze ez wisa bawerim Bafil Talebanî jî dixwaze ez wisa bawerim Mesûd Barzanî jî dixwaze ez wisa bawerim Mazlûm Ebdî jî dixwaze û tamamê rêberê Kurda partî û rêxistinê Kurda dixwazin lê xwestin şînî xwestinê gerek gav bên avêtin ew jî kongra netewî a Kurd gere bicive. Fakat Kurdistan'da zanen 2013 de bi banga Birêz Abdullah Öcalan, Mesûd Barzanî û Celal Talabani lê Hewlêrê kongra netewî a Kurd civiya bû lê di wê demê de şert û mercê wê şex kongre hate betalkirin ama îro dîsa ew roje kongra netewî a Kurd her çar perçe Kurdistanê û diaspora Kurdistanê partî û rêxistin şahsiyet û tamamê dinamîkê Kurda di wê kongrede werin cem hev û yekîtiya xwe û yekrêziya xwe ava. Gelek spas berêz İmam Taş Ciyer siyasetmedar û parlamenterê berê HDP li Ameda rengîn. Spas ji bo wê derfetê. Belê. Babet û mijarekê me din heye bêguman heya mêvanê me din amade bê em li gel biaxivin meseleya nakokî ya Tirkiye li gel İsraîlê bi taybetî ku çend roj beriya niha İsraîlê balafirgehekî yanî li nêzîkê balafirgeha Ebu Zuhur li parêzgeha İdlibê binkeyekî bordiman kir ku jê re bêjê divê binkê de dewleta Tirkiye dixwast ku li wê derê ciyekê navendeke çavdêrî û serbaziyê deynê. Her çi qasî ku niha dewleta Sûriye dibêjin
کو ئەو دەفکرن وەزیرە دەرێ سووریە سعد شەیبانی دەبێژە ئەو دەفکرن کو تەبلێ ڕێکەفنا مەکێ ببن یاد ناوبەرە پاکستان و تورکیە و عەرەبستانە سەعودیە کو ئەڤە پێشاتێکی گەلێکی گرینگە ji ber ku gavat nê ku min behs kir li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê pêvajoya întegrasyonê ku ew bi Erebî jê dibêjin îndîmac yan jî têkelkirina saziyên siyasî, îdarî û serbazî û leşkeriya hêzên Sûriya Demokratîk saziyên rêveberiya Xwesel li gel hikûmeta demkî a Sûriyê ku Ehmed Şerع serokê veguhêz ya Sûriyê mersûmekî jî fermanekî ji bo mafê Kurdan li Sûriyê derkir her çiqasî ku gaveke geleke erênî û gareke ciddî jî ji ber dîroka dewleta Sûriyê de bi taybetî piştî hatina deselata Be'z û rûxana Be'z ev cara yekê ye ku bi awayeke fermî dan bi mafên Kurdan tên danîn her çiqasî ku parlamento jî hat vekirin parlamenter jî beşdar bûn lê nêrîn û nakokiyên zêde li ser şêwazên hilbijartinê jî hebûn lê ev xalekî girîng e ku Sûriye dibe cihêke yeklakirina milmilaneyên navbera Tirkiye û İsraîlê. Becanî ji bo nîqaşên zêdetir ku pêvegirêdayî jê li ser pêvajoya aştî em ê berê xwe bidin dihokê zorbirêz Rizgar Hemîd Şerîf pisporê pêwendiyên navdewletî li gel min e em ê zêdetir nîqaş bikîn. Mamosta silav û rê spas bo derfetê. Êvar baş kekî ozan ser çava. Sağ bî gelek spas. We di posta xwe herî dawî yanî di parvekirinekî xwe behsa wê yekê kir bi taybetî ez warim ser Sûriye û mesela İsraîl û Tirkiye pêvegirêdayî li ser pêvajoya aştî. Erdogan di wan demê dawî gelekî bêdeng e li ser êrişên İsraîlê bo ser binka li Ebu Zuhur. Yani her çiqasî ku Erdogan û Netanyahu pir zêde hevdû tometbar dikin yek bi komelkuşkirina Xezê ya dîtir jî bi komelkuşkirina Kurdan. Lê ev nakokî bi nêrîna we wê piçe kîjan qonaxê yanî di demên pêşiya me da dê derbazê kîjan qonaxê bibe. Belê ji xwe peywendiyên Tirkiya û İsraîl peywendiyên dîrokî ne peywendiyên ekonomî hene peywendiyên dîplomasî hene jora emeliyata hene pêk ve 2025 li Azerbaycanê jora emeliyata çêkirine ku li Sûriya kêşe durust nebitin Tirkiya û İsraîl dijminê yek nînin rikaberê êkin. Belê. Piştî ku İran nüfuza wê li Sûriye nemaye Tirkiya û İsraîl milmilanê li ser nüfuzê İranê dikin. û hiç şerek rastawxo di navbera Tirkiya û İsraîlê da nayê kirdinê sebebê reîsî ew e yêserekî ku axayê her du ka Emerîkayê ev yê dû du her du hem ji layê leşkerî ve hem ji layê aborî ve hem ji layê bazirganî ve girêdayî bi menzumeya xerbî vene. Lê zêdetir pêdivî bi wê çendê ye ku jorek bête deynadinê hevkarî di navan da bête çêkirinê. Eva ku hatiye kirin ya hêrişa ser Ebu Zuhur yek wextê wê giring e ku hilbijartinên İsraîlê û kenîseta wê ye du heyvdî. Belê. Yani ev du wî wextî da tête kirinê her wisa giringiya duê ew e ku ev devera nüfuza Tirkiye heftî kilometr nêzîkî Gaziantepê ye bajêrê mezin yê Tirkiye Tirkiye. Arman ji wê çendê ew bî ku peyam Netanyahu daye Tirkiye ku ez hêlê sor li Sûriye deynim. Ev hêla sor e û nabit hiç sistemekî radarê sistema esmanî li vê deverê hebin. Ji ber ku İsraîl zêdetir vê deverê bi kar dîtin bo hêrişa li ser Îranê. Her hevîneka sistema radarê û sistema esmanî rêgirî li azadiya hêrişên İsraîlê digiritin. Baş kar Rizgar. Tom barakî bixwe behs kir ku Belê. Belê kerem ke kerem ke.
تنبارا کی بخوا گوتی بری اینگی ام هاتی نه آگادار کرنه بسیار لوی دریه بوچی تنبارا کی ترکیه آگادار نکریه لدف من وسط درد کبد کو ترکیه و امریکا وک پلیس باش و پلیس خراب گود کاب بد کاب بله يعني وقتی کسی که دگرن یک تهدید آله دکت پلیس اگزید شد قهوه دادته چغاره دادته لی آمان جوانیه که ابد این آدنا سنوره که بی و هر وصا تربیت کرنا احمد شرعی بی و زیدگاوی نچتن سنوره توی هاتینه دینادنه جبرکو و اردوغانی بوچی برسباوی ندایه یک اوه کو ترامپی پیوندی بکریه کو گرژی نبت آستگدی مگوت آقای وان امریکای هر دو بابت اگر اردوغان بیت سر خطی و برسوه بدتن اردوغان ترسد کو ده هل بجارتن اسرائیل دا دنگین پارتیا لیکودا نتانیاهوی دیده کتن یاد سیج او اگر اردوغان بیتو گفه که بکت کو بکو هیچ کریاره که دجی اسرائیل بکتن لدف خلکی خواه شعبیت داوی کم ببد لوا هل بجارت کو او نامه یا گرتنا نتانیاهوی لسر کریارن غزه بو انترپول هنارد بله نها کاغ ڕزگاران بزانن کو پێواژەیەکە تێکەلکردنێ یاژی ڕێکەفتنا ناوبەرە هەسەدێ و حکوومەتە دەمکیە سووریە هەیە خۆ گاوێن بەرێ مححمود بەرخۆدان یەک ji فەرماندارên هەسەدێ بەحسابەیەکێت کرد و ئەگەر دەوڵەت ڕێ بدە ئەو دێ بچین قونەی تەرێ ئەو ناوچەین و ئیسرائیلێت دبن وان دبن گەفێدا دێلێت کارن پاراستناوێ دەرێ بکەن بنێرینەوە ئەv داخویانی یاژی ئەv تێوانین و ئەv نهێرتن دێ سبە ڕۆژێ باندۆری نکە لەسەر باڵانسا هێز لەبێ ناوچێ و مەسلەیە پێواژەیە تێکەلکردنێ لە سووریە و ڕۆژاوای کوردستانê جخوا ئەگەر بەێ کاک ڕزگار خویایە پرسکردێکی تەکنیکی لە جەموی چێ بووە خویای لە ور کارەبا قوت بووە تەمام حیاک و پەیوەندی چێ ببێ خویایە دەنگتێت بەێ بەێ دەنگ تێ مامۆستا پرسکرێکە کارەباش کوردستانی خلاص نابێت کەرم کە جخوا ئەساس da esas da ev proseya ku em Kurd dibêjine proseya aştî û Tirkî navê kiriye Tirkiyaya bê teror ji ber vê milmilaneya di navbera İsraîlê û Tirkiya da bûye piştî nüfuza Îranê nemaye her du alî doza Kurdî destê xwe birîne ji ber wê çendê Tirkiya tirseka mezin heye ku İsraîl vê kartê bi kar bînitin dijî wan ji ber wê çendê wan pêngav avêtiye ku ihtiway û kontrola vê dozê bikin yanî ev doza Kurdî ku dozekî dîr û dirêj e teman ebe aliyê eqlîmî heye yani eger yanî di esas da ev rûydanê piştî heftê Oktoberê hatîne kirinê piştî şerê Daeş çê yanî resîdê Kurda gelek li ser dinyaya derve Kurd vê gavê gelek ji hemî wexta bêhêztirin û li hemî paytextên dinyayê rêz li Kurda tê girtinê û Rojava û Emerîka Kurda wek hevpeymanên xwe yên stratêjî dibînin اگر مثلا من گهداریا چاپێ کەفتنا جنرال مظلوم عبدی کرد یا بەری ساعت هەفت لەگەر ڕۆداوێ کردبی بەێ gelek xal hebîn yani xalێک و gelek giring bî ew ê bixwe dan pêdan kir şaşî hene ku me di nava xwe da gelek şaşî kirîne ev tiştekî gelek baş e bes ev proseya aştî ku Türkiye dest pê kiriye eger bi aliyek pozitif ve biçitin kartêkirineka êk car zêde pozitif
لسر روج آوا لسر باشور لسر همی کردستان دکد جبرکو تریا کردا باکور کردستان جین و دام پیدان به ناسنامه آوان به تایبتی او مافن دستوری یعنی گرنگترین پینگاف که کوزان مجال دیش برنامه تا بحث کرد بله همی آخفتن همی وعد و وعود صفرن اگر دستور ترکیه دا یکو د سردم انقلابات تتوضعت یعنی ویسن جعاری عسکری داد نویسنه اگر ناسنامه یا کردی به زلالی دیار نبتن او دوزا کردی ده بردوام بد بس دینادنا شر چکداریه هلان شر چکداریه پینگا وکا گلک باشه وقت سردم شر چکداری به دیمایی کاتیه و بر پرسراتی مازن بکوت سر پارلمانتارن کرد بتایبتی دم پارتی و ما کرد لأحزاب ناف أحزاب اندیج کنه یعنی بتایبتی پارتی دا سالاتدار یا AKP پارتی یا CHP پارتی اندیج کرد دانه یعنی جوی پی و دیزیده ترد بیا و حول نقابدن بس او هجتا برینو ها ترکیه ها بی و تو تروریستی تو گل پگه که اگر شره و نمینتن ایدی اف هجتا نامینت بونمونه او قایشا امنی یا کردستان باشور کردستان روز آوا دینادیا کجبر پگه کی دینادیا اگر پگه چکی خود دینانو که شاید برات ترکیه دا نمینت و مسیر وان چه بدن یعنی اگر کسی دیار بکری داخوازا مافی کردا بکتن ایدی او هجتا نینه کو بناوی تیرور ویبکن زندانه بگمان اوه گاوه که گلی که ارینیا و گرینگه جی لی نها میوانا من یا بره گاوه بحثا وید که دگو مسئله آشتی تنی نه اوه گریلا چک دانه اووره دوی دولتا ترکیه جی گاوین خوی عسکری يعني دي اوجي مسألة شكدارية بداوي بك يعني شار وكشيناج باشوري كردستاني مسألة دربة سياسة دربة اللي أمت بين تركيا هين هبونا خوا بشكل لسوماليا بشكل خوا نهال لسوريا خو إسرائيل يعني نهاد بيجي تركيا قفكي مازنج بو سر إسرائيل يعني أمد بينين كو قافن لشكرية تركيا هنا بردوامتك بنيرينا وأبد بيشروج دا نابتا برسكريك جبو بيواجويا آشتي ومسألة انتقراسيوني ومسألة سقامگیریا لنافچه بتایبەتی باکوور و ڕۆژاوای کوردستانê یەکی ئۆزان ئەv دانوستاندنên ku tê nekirinê ya serekî di navbera PKK serokê PKK û dezgehên îstixbarata Tirkiye dane. Doza Kurdî ji PKK ji AKP MHP mezintir e dozeka sed salî ye. Yani bi deynadina çekî PKK ev tişte dîmayîk nayên. Di dil û cergê her Kurdekê da li her çar parça Kurdistaneka serbixwe heye. Lê piştî ku çek bête deynadinê dê delîve baştir hebin ku di nava Tirkiye da Kurd birêkên dîplomasî, birêkên aştiyê, birêkên serbixweyî daxwaza mafê xwe bikin. Tirkiya siyaseta wê derve siyaseta neo Osmanlîzme yani firawanxwaziye. û ji ber vê çendêjek milmilanê û rikaberî gel İsraîlê heye. Lê di heman dem da Tirkiya di rewşeka aboriya gelek xirab da derbas dibitin. û ev hizba desthilat şeibiyeta wê hatiye xwarê. Kurdên Bakur divê gelek bi şahrezayî, bi hişyarî, bi mejiyekî sar helsûkevtê di gel van rûydana bikin. Nexê mafê me çi Tirkek, çi Erebek, çi Parsek yani li dilê xwe da ji bi hemdê xwe heqê me nadite me. Yani divê xebatekî dîr û dirêj bête kirinê. Lawa yani bes babetê çekdeynadinê zıvrîna gencê Kurda ji şkefta bo nav malbatê xwe pêngaveka gelek erên ye.
پێنگاوا هەری گرنگ یعنی ئەگەر لە تورکیا بێتەکردنێ کو دێ بۆ دۆزا کوردی باش بتن هەندی تورکیا نێزیک ئێکەتیا ئەوروپای ببتن نێزیکتر ئەم دۆزا کوردی پتر دێ چارەسەر ئێتەکردنێ هەندی ji ئێکەتیا ئەوروپای دیر ببتن و دۆزا کوردی وێ پتر بێخدە مەترسیەتە هەندی تورکیا دموکراسی تر ببتن دۆزا کوردی وێ زێدەتر بێتە چارەسەرکردنێ ئەنی ئەvە هەممی فاکتەرên gelek girîngin bes ez bû birayê xwe û bû bînerên te bêjim ev serdeme serdemê zêrînê Kurdan e serdemê înkara Kurdan nemaye li 2011 da Recep Tayyip Erdogan ku wî wextî Serokvezîrên Tirkiya bî demê vekirina balafirxaneya Hevlêrê gotê serdemê înkara Kurdan nemaye yanî ev proseya ku Tirkiya dest pê kiriye qenaeta kamil bû Baxçelî ku nûnerê emqa stratejiya dewleta Tirkiyaya ji bo wî qenaet çêbiye eger doza Kurdî çareser nekit dê Kurd bine cîranê wan û kar li ser çêkirina kiyanê Kurdî têne kirinê yanî Kurd ne zeîfin Kurd ne Kurd gelek bêhêzin û ji hemî wextekê pitir vê gavê vê yanî piştgiriya nêvdewletiya mezin hene yanî li nav li Washingtonê li Berlînê li Londonê baştirîn hevpeyman têne naskirinê yanî du test bi Kurda hatiye nekirinê êk azadiya Êraqê û roxana rejima dîktatûrî du şerê Daeş yanî bi qenaet bi wan derçûye divê yanî li van xwedî derkevin baş gelek spas berêz Rizgar Hemîd Şerîf pisporê pêwendiyê navdewletî li duhokarengî li gel me bûyî gelek spas belê temaşaker û bînerên hêjayê Kurdsat Newsê em bi wî awayî jî hatin dawiya vê xeleka bernameya xwe ya Rêya Kurdistanê heya xelekeke din şad bextewar azad bijîn